پشتی ئیمزاکردنا ڕێکەتنە سیاسیانە بەرەبزاڤە گۆڕان و یەکێتیان نیشتیمانیە کوردستانê dawî car Mekteba Siyasiya Parta Dîmokrata Kurdistanê di raganekêda bersiva rêketinê da û têda rexne ji yeketî girtiye û helwêsta wan jî li hemberî goran nehatiye guhertin. Piştî ku Mekteba Siyasiya Partî serperiştiya Barzanî civiya di raganina civînê da amaje vêyekî hatiye kirin. Ertem Partî nêrîna wê wisa bûye ku rêketin di navbera aliyên siyasî karekê asayî ye. Eger ji pêxemet berjewendiya gelê Kurdistan û yekrêziya hêzên wê û nêhêlana hevrikiyan be, nek bo dijatîkirina aliyekî û mezintirkirina vê valahiya ku niha heye. Ragihandiye jî bi nema û xalên tu rêketinekê di navbera du hizb bigire zêdetir ji du hizban ji aliyê partî ve bi binemayê rêvebirina proseya siyasî û yasa û îdareyî li herêmê nayê danîn. Herwiha partî amaje vêyekê jî kiriye. Di rêketina navbera goran û yeketî hewlek tê dayîn bo berfirehkirina hevrikiyên navxweyî ku xizmeta çareserkirina arîşe û giriftên niha nake, belkû ber bi rewşeke nexwastî ya berê dibe û di heman demê de rêgirtinê ji yeketî bo hebûna helwêsteke cuda ji goran ku ber bi alozî û tundrewiya zêdetir diçe. Lê bi berûva jiya raganina partî, berpirsên goran û yeketî di dema îmzakirina navbera xwe de amaje vêyekê kirin. Rêketin bo dijatîkirina partî nîne, belkû bi gotina wan hewleke bo çareserkirina arîşeyên herêmê. Em rêkewtina bo yekxistinî malî Kurd e bo kokirdneweyî hemû layeke li ser binçîn. Evdem partî di beşeka dinya ragihaniyê de amaje vêyekê kiriye. Yekêtî bi bêyî tucore li ber çavgirtineke hevpeymanî û rêketina stratêjî û hevbeşî di rêvebirina Kurdistanê digel partî û bi bêyî tucore gotûbêj û haydarîkirineka partî xwe xistiye nava rêketinê digel aliyekî ku arîşeyeke siyasî digel partî çêkiriye û xwe gihandiye bi beşek ji wê arîşeyê. Ev jî berûva jiya dema bûrî ku yeketî digel partî de alîkar bûn bo çareserkirina arîşeyan. Partî dibêje ji bilî îradeya gel tu îradeyeke din qebûl nakeyn û ezmûna bûrî jî nîşan daye ku bi bêyî partî îdareya herêmê gelek giran e. Di heman demê de partiyê yekê jî berçav kiriye bi hestiyarî ji rewşa nihaya Kurdistanê temaşe dikin û bi tu awayekî rê bi tu hewlekê nadin bo têkdana seqamgîriya îdarî û siyasî û ewlekarî û lawazkirina îrade û xweragiriya pêşmerge. Ji ber vê partî rij de li ser wêyekê ku xwîna pêşmerge ji pêxemet azadiyê nabe bi heder bêdayîn û dibe gelê Kurdistanê bi rêyeke rewa û yasayî weke rîferandûmê îradeya xwe nîşanî hemû cîhanê bide.